تەوی هەبوونا ڕێبەندên گروپên çekdar li her gundekî û kolanekî li gund û navçe û taxên bajarê Efrînê li hîn karê diziyê berdewam e. Li gundê Senareyê navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê kelûpelên guvaşgeh ku bihayê wan kelûpelan bi milyûnan lêreyên Sûrî ne. Çalakvan Arif Hebeş ku bixwe ji gundê Senareyê ji arkêra ragihand ku grupek ji dizan beriya sê rojan an ku roja şemiyê kelûpelên guvaşgeha Kurê Hesên Axa li gundê Senarê dizîn ku bihayê wê bi 6 milyûn lêreyên Sûrî bûn. Tevî malbata Hesên Axa li grupên gundê Senarê û navçeya Şiyê vegeriyan lê wan grupan gotin ku tu agahî û zanyarî derbarê diziya guvaşgehê de tune ye û ji ber wê yekê nakokiyek devkî roda. Hebeş amaje bi wê yekê kir ku berpirsê destnîşankirî li ser Efrînê Sûz da ku lêkolîn û vekolînê derbarê vê yekê de veke. Lê ta niha neguhdanek û xemsariyek heye û tu hewlên rij nehatiye dayîn. û ji wê rojê de malbata ku guvaşgeh jî hatiye dizîn di rewşeke bê ser û berdane û dixwazin milkê xwe careke din vegerînin da ku îsal demsala zeytûnan birêve bibin. Ji ber ku bi wê guvaşgehê debara jiyana xwe dabîn dikirin. Derbarê rewşa wê malbatê ya siyasî navborî tekez kir ku tu têkilî û peywendiya wê malbatê bi peyê re tune bû û herdem dijî rejima Esed bûn. Ji destpêka derbasbûna grupên çekdar ji nava Efrînê û rewşek tevliheviyê rû dide û tevî hewlên berdewam ji encûmenên xwecehî ji dayîna sînûrekê re lê di binpêkirinên xwe de berdewamin.